Biçûktirîn xwendevan e û wekû xwendevana nimûneyî ji aliyê Yaneya Ameda ya Xwendinê ve hat xelatkirin. Cûdî Zekeriya Huserî ew keça 17 salî û bi xwe ji bajarê Efrîna Rojavayê Kurdistanê ye. Kariye 79 pirtûkan di sala 2020 de bixwîne û ji bo vê yekê Yaneya Ameda ya Xwendinê li Hewlêrê û bi amadebûna hejmarek nivîskar û rewşenbîr ew wekû xwendevana nimûneyî xelat kirin. Cûdî bi her sê zimanên Kurdî û Erebî û Îngilîzî xwendina 79 pirtûkan kiriye û hestên xwe ji bo Kurdistan 24 vedibêje. Sala 2020 bû wek em giş zanin sala korona bû. Em li malê rûniştî bûn fem nexwest ez wexta xwe ser tiştekî vala derbas bikim. Fem xwest ez tiştekî mufîd bi vegeriş mir fem xwend û nedweqand nedweqand vî ededî bixwînim ededek em hedet nexistibû pêşa xwe. Bes em jê hez kir fem kemiland û derket 79 kitêb min xwend. Kitêb nîm newa bûn yanî أنواع گشتێت هەبوون ثقافی بوون و ئەدەبی بوون و علم اجتماع و علم نفس بوون یعنی خۆ نەتقەیدان تب تشتێکی محدد. Na 2020 bû xelat lê îro derfet çêbû heta ku em bidene wê û bi vê münasebê ez pîrozbahiya wê dikim li ser şaşa ekrana Kurdistan 24 jî. Dayika Cûdî jî behsa keça xwe û xwendina 79 pirtûkan dike û bi xwe jî 150 pirtûk xwendiye. Ji ber ku ev projeya Cûdî xwendina heqa kitêb xwendiye bi şeklekî malbatî em li ser sekinîn ku me wexta wê neziman di rewşekê de rewşek nexweş ku xelk tê derbas dibûn di destpêka ew hezra çêdibû ji ber korona giha jimara 79 kitêba min jî bi xwe 150 kitêb me xwend û projeya wê jî heya roja îro jî berdewam e. Berdewam e ku wek îro mesela vam ketine meha 80 wê temam bibe teqrîben gihayî 50 kitabî. Yaneya Meda ya Xwendinê her salê xwendevanê nimûneyî xelat dike û li gor daxuyaniya Rêveberê Meda ya Xwendinê ku Cûdî ew keça Efrînî ji bo sala 2020 wekû xwendevana nimûneyî li ser asta Herêma Kurdistanê û Iraqê navê wê li yaneyê hatiye tomarkirin û xelatkirin. Zerdeşt Hemî Kurdistan 24 Hewlêr.